Li nivîsgeha kovara Sormey ya li bajarê Qamişlo pirtûkên çîrokê zarokan bi zimanê Kurdî di şahiyekê de hatin xwendin û belavkirin. Cara yekemîn li Rojavayê Kurdistanê pirtûkên çîrokê zarokan bi zimanê Kurdî têne belavkirin. Aniha çîrokên ku hatine çapkirin bêhtir weke berhemekî, weke em bêjin mentûcekî ku wê bimîne. Ji ber ku ketî nav destê gelek zarokan. Ez bawer im xweşiya wê heye gava ku tu çîrokekê bi zimanê xwe dibêji, bi zimanekî paqij tu digihînî zarokan. Ev yek bêguman wê alîkar bi ku zarok guhê wan bielime ser wê kurdiya paqij, wan gotinên kurdî yên zelal. Malbatên zaroka kêfxweşiya xwe bi xwendina çîrokên bi zimanê kurdî anîn ziman. Me zaroka xwe anî vir, min dît ino neşatek gelkî xweş e û ji bo hiş zimanê xwe bike, ji bo rojê bê di misteqbel de ino hiş zimanê xwe bike û wek divê karibê pêr tecawub bê. Hiş çîrokê kirin û demijî bi çîrokê gelekî em dibînin û evaya xetwa gelekî baş in û zarok mitfehil bin bi çîrokê kurdî re. Çîrokên ku ji zimanê îngilîzî hatin wergerandin bi navê Berfîn Xan û Her Heft Bejin Buhust li Bakurê Kurdistanê li Weşanxaneya Lîsê ya li bajarê Amedê hatin çapkirin û li Rojavayê Kurdistanê li zarokan hatin belavkirin. Brahîm Brahîmî, KNN, Qamişlo.